çû Rihayê ango çû Şanlıurfayê, Urfayê û niha jî dîsa hat memleketê xwe Enqereyê ji bo demekê. Niha jî li Siverekê ye. Burcu Çetinkaya, Burcu tu bi xêr hatî? Gelek spas. Piştî şeş heft mehan ne wisa? Ka min nerim Burcu di nav şeş heft mehan de Kurdî çawa pêş te çi ye, çiqas pêş te çi ye me li ser Yani heydi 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 heydi. Gav bi gav. Ere. Ew jî baş e gelek baş e. Burcu tu bi xêr hatî ser çawa ratî? Baş im elhamdulillah yani îsal şampiyona rally hebû heft rallyê hebû. Niha kediya. Belê, di dîsa bi serkeftina xwe te balê kişand, em ê li ser wê pêşbaziyê jî biaxivin, çi qewimî, serkeftina ku te ji wê derê bi dest xist ew çi bû, em ê li ser vê yekê biaxivin. Lê belê dîsa em berê xwe bidin Rihakiyê, em bidin Urfakiyê. Çend sal qediya Burcu? Çi çend sal kediya? Tu çûyî Rihakiyê. Vay çend sal li wê derê? Du sal kediya. Du sal qediya. Nesa. Çawa yani tam hîn bûyî hindî li wê? Ere yanî li Riha ez pir kêfxweş im. Yanî bêrî du sal her kes min gotiye li Riha çi çi bike yanî çawa bike. Yanî niha ez dizanim ku yanî kararê min rast bû. Lê niha li Sivereke dimînim. Yanî mere min ji Sivereke. Yanî li Siverek E ji li Riha. Her kes pir xoş e, yanî cîranê ti ye pir xoş e, heval ti ye. Na wê gelemşê de, wê tevlîheviyê de. Min bêriya Îstanbul nake. Yanî tu dibêjî el pişt biryara xwe me baş e ku ez çûme Rihakê dibêje Burcu. Yanî bajarê pêxemberan, bajarê qedîm û kevnar e Riha û însanê wê derê jî wek însanê me yên herêmê. Bi rastî jî gelek mêvan hezin. Ciyan pir ger ger ji pir heye yanî ji bo gerandin pir pir yanî pir tişt heye. Tu digerî? Göbekli Tepe heye. Ere Göbekli Tepe heye. Halfetî ez pir hez dikim yanî li Halfetî ez jî werziş dikim. Wakeboard zanî? Erê. Wê derê? Erê li Halfetî wakeboard dikim ji Sukaya nizanim çawa kurmancî bibêjim ama. A bira Sukaya. Ere Sukaya jê dikim. Ere ere. Gelek baş e yanî li wê derê jî hem ji aliyê gerê ve yanî turîzm dema ku em dibên Riha em dibên bajarên pêxemberan ji aliyê turîzmê ve jî ji xwe gelek barê dikişîne gelek serdêrên wê bajarê jî hene. Li wê derê jî spor, ger, geşt û ger dewam dike û tu qet bêriya Stenbolê nakim tu dibêjî Burcu. Gelek baş e. Burcu vêga me got Riha me got Kurdî Kurdiyê te çiqas pêş de çû. Lê belê di navberê de ez xwe ji bîr nekim. Vêga li ser xêrê bem bibêjin em te pîroz dikin ji aliyê zewacê ve. Înşallah xêr be înşallah. Înşallah înşallah ser xêrê be. Burcu Kurdî Vêga yên ku nû em bêjin temaşe bikin, yên ku nizanbin beriya vê yekê çîroka te ya fêrbûna kurdî kengê dest pê kir, ew eleqe kengê çêbû? Bêrî pênc sal dest pê kir. Li Stenbol yanî min pir dixwest yanî bajaran Şarkî Wê derê nas bikim, biçim wê derê bimînim. Li gundê Adiyaman Pêre hewale min hebû li vir hindik bimînim. Yanî pêrekî nawe nawe we Sultan e. Min gotiye dayke. Dayke Tirkî nizanîbû. Min kurmancî nizanîbû. Wekî min gotiye dibe ez kurmancî hin dibim. Ji ber ku yanî pir çîroken we hebû. Min pir Duhast yanî Sultan dayike nas kiriye ama çawa yanî ez kurmancî kisa nakim, ez kurmancî şora nakim çawa fehm dikim? Piştî heydî heydî mamosteyê min ser zanîngehe Bîlgî heye navê wê Ronayî ye, Ronayî Önen. Yanî gelek spas dikim. Em bi hev re ders kiriye. Wekî heydî heydî hin dibim. Yanî kî bû wesîleya vê tiştê? Wesîleye dayika Sultan bû. Ere dayika Sultan bû. Piştî alîkariya min. Mamosteyê Ronayî bû. Niha li Siverek yanî bi her kes re ez bikarim kurmancî şora bikim. Ji em dibînin Burcu. Gelek baş bawekî zelal tu diaxivî. Yanî ji wê rojê şûn de dema ku herî dawî tu hatibû gelek gelek pêş de çiye. Te pîroz dikim. Rast e. Bi hêviya îşallah zêdetir zêdetir bi pêş de biçe. Wê Pêvajoya em parkî biaxivin yanî zehmet bû, dijwar bû, zimanê kurdî te çawa lê rênd? Na zehmet bû, pir xweş bû yanî na kolay e. Ama ez fransozî zanim, gramera fransozî kurmancî hindik aynî ye. Wekî ez dikarim yanî. Yanî ew zimên alîkariyê da bo fêrbûna kurdî. Kangî di sisi zimanê zanî Piştî ziman din hindibî. Bû çar. Ere. Gelek baş e. Çêtir e. Yani çar zimanan vêga Burcu zanê. Yani Burcu hem ji aliyê werzişê sporê ve gelek yani rally de mam tenê navêjin rally. Snowboard yani dinê jî gelek sporan de werzişan de jî serkeftiye. Ama spora min rally ye. E, e yani rally de herî zêde em dibînin. Ji aliyekî din ve jî zimên. Ji aliyê zimên ve jî gelek serkeftî ye. Burcu wisa be me got ralî me got werzîş em dewam bikin. Vêga yên ku meraq dikin hezkirinên te çawa bû ew pêşbazî çawa dest pê kir te çawa kir çi qewimî? Bavê min yanî kare bavê min ser erebeyê bû. Wekî bî bavê min re kengî ez biçik bûm em bi hev re çûn ralîye bibînim. Na rast e. Ere ere. Wekî yanî ji bo min pir balkêş hebû. Min gotiye rojek ez pir dixwazim yanî pîlota ralî bibînim dibînim. Na pîlota ralî bûm rojek. Mêze bikim. Ama yanî ez biçik bûm. Piştî kengî min 24 sal hebû. Min gotiye niha dive ez yanî ez tiştek biçim çünkü yanî yanî 24 sal hindik dereng e. Yanî dive zû dest pê kiriye. Min gotiye na ez dixwazim niha dest pê kirim. Wekî Volkan Işık heye şampiyona ralliye Tirkiye. Yanî medreseye Volkan hebû. Li vir min hindik ajokariye rallî hindibî. Piştî sale du sal hayır bin çi bû bin Hezar. Ha, 2005. 2005 2005 de min dest pê kiriye. Yani 2003 na 2003 2007 2008 2009 2010 min şampiyona Ha, ve ji hemû salan te Ere, ere, 5 sal. Te kupayê li girt. Piştî sisê sal şampiyona Tirkiye Navber dawî bû. Ji ber ku kengî serê min girt, herkes min gotiye yanî werzîş kediye. Min gotiye çawa kediye yanî werzîşê min yanî kare min e. Ez pir hez dikim ji bo bî kopîlota min re Çîçek navê wê Çîçek Güney ye. Em bi hev re pir serkeftin hebû. Çawa yanî kediye nakediye. Wekî îsal min gotiye dive ez li vir li Tirkiye şampiyona devam bikim. Gelek spas sponsora em hebû TV bû hebû aveye hebû klas hebû. Wekî em bi hev re pir serkeftin hebû. Heft ralî hebû ser şampiyona Tirkiye îsal. Pênc ralî em kazanç kir. Di nav heftan de, heft heban de pênc heban wan qezenc kir. Pênc em hezanc kir, kazanc kir bî yanî normal yanî rallî bî yek di di yanî yanî bî rekîbe min re her rallî pênc dakika sê dakika hebû em kazanc kirin. Pir he yanî di navberê de gelek firq hebû. Pir kolay kazanc kir. Ama piştî ralliyek erebeya me Xerab bû. Wekî reliyek yanî em lîder bûn ama erebeyê xerab bû. Ji alî teknîkî ve pirsgirêkek çêbû. Reliye dawî ye. Raliya heft em lîder bûn ji bo şampiyona ji bo şampiyona bayanlar em lîder bûn. Wekî raliya teknîk problem hebû. Nizanim çawa ama yanî kesekî ji takima xwe heta kiriye. Na me na kopilota min ama kesekî ji takima xwe heta kiriye ji ber wê heta kiriye ji ber wê heta em îhraç bûn. Wekî di etap Ji bo ne ji bo puana me Betal bû. Sifir bû. Wekî em pênc yanî em pênc etap kazanç kiriye ama şampiyon nabûye. Ama nasîb e yanî şampiyona nasîb e. Nezer e nezer. Ere na yanî surat heye surat em yanî her kes zaniye niha. Yanî înşallah rojek yanî kesek din rakîbe me ji hız heye. Ama niha em lîder in ser hız. Ama şampiyona îsal na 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 rast bûye. Înşallah salek din em lîder e şampiyona bûye. Belê. Yanî ji xwe ji bo te bira qet nexem be. Tu ji xwe bûyî nîşaneyek, tu bûyî sembolek di vê warê de ji aliyê lezê de ji xwe em dibêjin Burcu Çetinkaya û ji bo bi rastî Di vê mijarê de çi bikaranîna tirimbêlan erebeyan de tu bûyî rûmeta hemû jinan. Lewra zilam çi dikin dema ku dibêjin yek qezayek çêbe, yek xeletiyek bike him ajokarê vê yekê çi ye? Ajokara jin e. Ji ber wan lê belê dema em dibên na Burcu Çetinkaya ew nabînin her tim wek em bibêjin qupeyan hildigire. Bi vî şeklî jin di vî warê de serbilind in bi te. Yanî bira ji bo te qet nexem be. Ji bo pêşbaziyên din înşallah em bêjin. Serkeftinê yanî serwerzîş her şey mimkün e, her şey nasîb e. Yanî salek yanî salek hindik muşkul hebû tiştek nake yanî salek din muşkul neye înşallah. Saleka din e ne wisa piştî em bêjin pêşbaziyek din sala Ama îsal kediye. He îsal qediya. Baş e. Burcu vêga li ser em bibêjin tezawufê ne sa lîsansa bilind te xwend. Çawa li vê yekê dinerî? Yanî perwerdehî ji aliyê perwerdehiyê ve barikên biaxivin. Pir xweş bû ama îsal yanî piştî min zewciyê bûm niha deme min hin dikin. Wekî îsal bi malê re mijûl dibî. Îsal yanî diwe ez hindik navber dawiyem. Piştî îşallah salek were ez dewam bikim. Belê. Ji bo bextewariyê car caran meriv navberê bide. Nesa jiyana xwe ew dîsa dewam bike lewra te bi gişt tevî dev jê bernedakiye. Vêga parîkî bi malê re eleqedar dibe. Yani ez bawer ez bawer dikim ku yani malbata xwe pir giring e. Giringtir e ser Yani her tişt din e. Gelek baş e. Yani tu giringiyê didî malbatê. Beriya her tiştî malbat dibêjî li gor vê yekê. Wisa be jiyana te ya rojane çawa dewam dike li Rihayê yanî jiyana rojane em bêjin gündelik. Yani çawa derbas dibe roj? Yani baş bûye nizanim her roj her roj din e. Yani niha ez heydî heydî Yanî xwarin çê dikim hîn dibim. Beriya wê tu nizanibû wisa be. Yanî nizan hindik zanim bû ama. Bêje ez bi erebe re bi tirimbêla re mijûl dibim ez ji kir. Vêka dewam dibên erebe tirimbêl derhênerê me jî dibêje caran caran şika silavê kurê min bibêje Mihemed Enîs ew jî çiqa şêrîn e. Divê ez heyranê Heyranê te ye. E. Pir silav. Birêva silava şan ji Mihemed re. Ew jî dema lewra zarokên kurê ji xwe pir pir zêde zêde hez dikin. Pelûstekên wan jî her tim erebe ne. Min jî pir hez dike. Nesa gelek baş e. Yanî em bêjin hevaltî, dostaniya te ya li wê derê çawa derbas dibe? Rojên te çawa derbas dibe? Vêga tu bi fêrî nan xwarinê bûy. Çawa? Yani tiştek baş derdikeve? Yani Em nebêjin ji vir de acaba. Heydi heydi. Yani dikare xwarê ama yani na baş e niha înşallah. Xwarinên me yên sereke yên Kurdan wek em bêjin dolme molme. Vêga jin dema dicivin dema dolme çê dikin. Yani Ew dijwar e. Min pirseke zehmet pirsî. Ez xwe şermezar dikim. Ez jî pir hez dikim. Yani înşallah yani. Di me, sisi me baştir e înşallah. E e piştî du si me ha hêdî hêdî. Wekî kurmancî ye me hêdî hêdî. E yanî pêşî werzîş paşê ziman niha jî xwarin. Di xwarinê de jî hêdî hêdî gav bi gav. Ez jî ez pir niha ez pirtûka binivîsim. Ser serger serraliyê min ser. Ser serpêhatiya jiyana xwe. Ere jî ser hindik Çawa ji jiyana min de ji serhildan ez ser teslîmiyet çûm ji ser pirtûka min. Înşallah yanî hindik heye. Burcu veka te got serhildan em qala wê yekê jî bikin. Yanî Burcu beriya vê yekê çawa bû? Di Burcu weka ku em dibînin. Ere berî yanî Ez pir serhildan bûm. Wekî kengî tiştek rast naçû min pir yanî sebrê min nebû. Ama berî yanî deh sal berî berî deh sal yanî piştî hêdî hêdî min teslîmiyet nas dikiye. Yanî ez her dem Bi Xwedayê şikur dikim ji ber ku jiyana min niha wekî ye. Lewra hin kes wisa bi meraq temaşe dikin, dibêjin Burcu ji nişkeve çawa wisa yanî biryarek wisa daye te jî bi vî şeklî bilêv dike. Ez ji Burcuya niha kêfxweş im, razî me. Wisa dibêje Burcu Çetinkaya. Gelek baş e. Te got vêga pirtûk belkî Hêdî hêdî derheqê xwarinan de jî tu pirtûkê binivîsî neysa Burcu bi ceribandinan hêdî hêdî înşallah. Carekî din ve karên televîzyongeriyê, rojnamegeriyê ew jî dewam dike. Em nasnameyên cûr bi cûr yên Burcu nas dikin. Rojnameyê dewam dikim ser rojnameyê ser Nameyê Tirkiye. Înşallah sibe röportajê min heye bî lawike Ahmed Arîf e. Navê wê Fîlînta Önal e ji heykeltiraş e. Yanî sibe röportajê min bî bî wî re ye. Ama bernameyê min jî hebû îsal ser Sînebeş. Ser bajaran Tirkiye hebû. Yanî em pir gerandin, pir hoş hebû. Yanî min xaneye ser Kütahya, Van, Ağrı, Riha yanî nizanim Balıkesir yanî her bajare yanî gunde pir hoş hebû yanî mirovan pir hoş hebû. Haneye pir xweş hebû. Yanî ez her kes pir spas dikim. E niha kadiye ama ser Sînebeş dewam ke yanî tekrar bike. Wekî bernameyek geşt û gere niha dubareyê min jî li ser kanalê wê dîsa Niha bernameyê min neye ama ser Sînebeş bernameye dewam ke. Yanî hemû tiştên din vêga rawestiye, Burcu daye sekinandin, vêga bi mal re mijûl dibe. Na bernameye nasîb e yanî zaniye bernameye yanî salek heye salek neye yanî her dem wekî hebû. Na ji xwe weke biryarekî ye ev de bi piranî dixwazî vêga bi malbatê re mijûl bibe. Ama kengî bernameyek hoş hebû înşallah ez Dîsa tê em ê Burcu bibînin. Burcu vêga bi kurdî tu fêrî kurdî dibî belkî bernameyek bi kurdî jî tu pêşkêş bikî yanî qet wisa difikirî karekî derheqê zimanê kurdî de. Niha ez hazir ne me yanî. Tu xwe wek amade hîs nakî. Na ji bo pêşerojê min got ji bo Dibe ez amade bûm yanî kurmancê min belkî tu dikarî fam dikî belkî hindik fam dikim ama yanî înşallah kengî ez ez bikarim yanî hoş şora bikim. Wekî îroj înşallah. Wekî baş. Vêga ji xwe hê du salê te qediyaye Burcu. Yanî ji ber vê yekê vêga çend em bêjin salekî neka jî derbas bibe pratîk yani ziman ji xwe pratîk dixwaze. Meriv çi xwe biaxive biaxive li Rihayê tu jî bi însanê me yên xweşik yên delal yên li Rihayê re jî dema ku bi kurdî biaxivî ji xwe înşallah di dawiyê de zimên ew ê hêsantir bibe bi karanîna zimên. Ji aliyekî din ve vêga Burcu wextê me jî pir nema. Em li ser vêga hin nûçeyên nexweşî derketin em li ser van mijaran nesekin ji xwe derbas bû ego bû. Wek tiştên bi rastî divê meriv dema ku tiştekî bibêje meriv bi baldar be yanî li ser hesasiyetan li ser ewqas di girîngiyê didî vê yekê xwe xweş diqal dike divê meriv hesas be. Vêga tu. Derbasî vê nasnameyê bû te got gelek ez vêga ji Burcuya vêga kêfxweş im ez jî vêga te dinêrim Burcu çiqa xweş e ya serê te bi ew ke çêkirine kîjan kê ji te re çêkiriye? Hevala min heye ji Stenbûl e ji bo min ew ew bi taybetî çêkiriye. Ser Instagram navê ve Tulipa Turban e ji bo min hazir ke ez pir hez dikim yanî ew wekî Diya bavê min hebû niha miriye Xwedê rehmet bike înşallah. Yanî ev yanî ez pir hez dikim tiştek geleneksel. Ji bo min hindik wekî ye ji kolay ye. Pir xweş disekine. Yanî biya min ji yên modern wisa xweştir e. Yanî wisa ew ku bi kar tînin ya ez jî wisa tiştên wisa kevn wisa bêhna kevn jê te ya wisa yên dê û bavê me falan. Yani pir tiştên wisa kêfa min ji jê re tê. Wek taybet ji xwe vana çêdikin barikî dijwar e ji çêkirina wan. Wan kulîlkan vêga meriv lê dirêne. Bawekî dîmenek xweş meriv lê dirêne. Belkî tu jî qet mijûl dibî bi van yekan re? Nikarim. Yani belkî rojek nizanim ama yani ser resme, ser wekî yani yeteneke min tune ye. Vêga derêneremekekê bakî jî dibêje vî divê gunê Ginê wî bi min hat, dibêje ez ji xanima xwe re bêjim bira ji te re yekê bişîne. Wele ez nabêjim na. Tu dikarî? He? Na wele ez nikarim. Ez tenê divên ya zencîr, zincîrê çêdikin wisa. Bi tenê wiya dikarim ew jî zarokatiya xwe de ez fêrî bûm. Ê min jî eleqe yanî girêdayê eleqeyekî ye. Ez jî pir eleqeya min ji van tiştan re tune bû. Ez jî her tim derva bûm. Kifş. Ger ez kifş bikim. Min vê yekê hez dikir. Ji ber vê yekê ez eleqedar nebûm. Kekê Bakî te soz da ji bîr neke. Serçav nêşê. Divê serê min. Belê Burcu sohbeteka gelek xweş bû. Di dawiyê de tiştekî ku tu bixwazî ji me re bibêjî heye yan na di dawiyê de? Na ji bo her kes ez pir Dixwazim ku her kes hindik yanî tehammul bike ji bo kesekî din e înşallah yanî ji bo Tirkiyeyê ji bo em bi hev re xweş bijiye înşallah yanî her kes hindik tehammul bike. Gelek baş e Burcu em gelek spas dikin em hatine te gelek kêfxweş bûn bi hêviya rojeka din. İnşallah em ê dîsa biaxivin dîsa li ser serkeftinan li ser Kurdî em ê biaxivin bisekinin.